zanîn êrişên ku ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve û her wiha çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz ve li ser Dêr Hafirê û Meskenê ve her wiha xwestin van êrişan li tevayî Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûriyê berdewam bikin. Di çarçoveya van êrişan de şaneyên veşartî xwestin di vê tevliheviyê de Firsetekê bibînin da ku tevliheviyên gelek mezin derbixin pêş. Duh li Reqayê di saetên êvarê de li Kesratê, Kesra jî cihek girêdayî Reqayê ye, li wê derê şaneyên veşartî xwestin tevliheviyê çêbikin lê li beramberî wê yekê Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, û şervanên YPJ'ê bersivên herî xurt dan wan. Û rewş aram kirin. Dîsa îro dubare şaneyên veşartî, şaneyên razayî xwestin tevliheviyê çêbikin. Lê li beramberî vê yekê berxwedaniya şervanên QSD û YPJ'ê yanî her berdewam e. Yanî tevayî nûçeyên ku parve dibin ku dibêjin niha Reqa bi temamî ketiye bin destê wan de yanî heya astekê yanî ev nûçe şaş in yanî hîna ji yanî Daxuyaniyên resmî ji aliyê Qesedê ve nehatiye dayîn, li wê derê berxwedaniyekî bêhempa tê kirin. Yekser êrîşên ku tên kirin jî û yê ku berpirsyarên van êrîşan in, yanî yê ku serkêşiya van êrîşan jî dike dewleta Tirkiyê ye. Wek tê zanîn, Di êrîşên ser her du taxên Şêx Mesûd Eşrefiyê de her wiha êrîşên ku li Dêrhafirê û binpêkirina peymana ku HSDê diyar kiriye û her wiha êrîşên xwe ser Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn yanî hikûmeta veguhêz berdewam dike, yekser ev yek dewleta Tirkiyeyê yanî Têkildarî vê rewşê ye. Tevayê êrîşên ku tên kirin, leşkerên dewleta Tirkiyê di van êrîşan de ne. Li li Şêx Mexsûd jî diyar bû tevayê çekên ku tên bikaranîn yên dewleta Tirkiyeyê ne. Yanî di vê rewşê de wek tê zanîn berxwedaniyekî bêhempa her wiha îro li Bendava Tişrînê Artêşên girêdayî dewleta Tirkiyê her wiha hikûmeta veguhêz xwestin êrîşî bendava Tişrînê bikin. Sê cara hewl dan. Li beramberî vê yekê dîsa şervanên YPJ û QSD'ê bersivên herî xurt dan wan. Tevayî tank û topên wan hemiyan girtin destê xwe û vê rengê rewşa dawî. Belê.